Navê min Xaliya Şêxmûs. Emrê min dor hefteyî. Xwedê teqrîbe qeysî ez bihesêbim ez bê 40 sal bêtir. Destpêka wê ez bilêqiyê bû. Pismamî pismamkî me hebû jê digot heciyê ne. Wele me dî carkî gola mê mê pê şeş mê şa bikirin û mêjdan jî berî hazir bû. Ema li Hesênê min şo cîranê min bilêqiyê cîranê ku min têxin vê mêjdan. Min got law zarokê min giş û bikin mêşa xelkê berdidin em xwe veçêrin me vedin. Em ne wêrin tê çiro bînê ez ne zanim kewara çêkim ne ez wêrim bigirim. Hecî got ez ê kewara çêkim. Dî carkê va çûn sada ê mala Hecî Mehmûd. Çar kew ma kirîn û an kirin mêjdanê de. Kirîn mêjdanê de wela axirê yek hebû gundiyê me bû jê digot Hecî Nayif ji mala Ereb bû. Got ca Luqman gava xwe berdan ban min ez ê ji te re bê wilo wilo. Wela ji min kewarê dar ji ê dep anîn xwe zarok diçûn ser bîrê ev ev Mêjdan bû ev bîr bû û darên hinara ser war dihatin zaroka dihatin digot xaltî wer wan mêşê tu xwe bi darê bigirtin. Min nedî berdan jî maşallah wilo berke bû. Wele carkê wan bang kir xalê Hecî Nayif hat alîm wilo wilo û ji min got çiyo pê bi cam ji xwe re digirt. Zehmetiya wê gava vedikirin nehda rojan pê em pê dilebikîn xelkê dihat ji me re vedikirin me nizanî. Cana Hecî Mehmûdê Sada dihat. Cana Rehmetiye Mecîdê Hecosê Çewdara dihat ji me re digirt. Em ber destê wan me dixan çêdikir, me teş dibir, me av ji wan dibir. De de dem elimî. Em elimî me got ca em ê ji xwe re vekin ma tim xelk bende me bin. Ê îro îro deh makê min in makê cawa. Divê ez haziriya kewarê wa bikim. Ez zanim wê xwe berdin. Em haris in li ber. Wê vekin em ê ji wan tenekê xin ez kîsê qeserok dibim. Ez wek sîbayê çêdikim. We dikim devê kîs dû, we dikim bin di hewlo darê diweşînim, ez kewarê li vir şekir dikim, ez datînim, ez tînim bera kewarê din. Carna sê cara ez dirim heta ez xelas dikim. Hevdin. Mêşa xurt bê, a xurt bi ha. Xwedê Teala berkê têxê sê çar kîloa derdixe. Û hinek jê em ji wan dernaxin. Di xanê çê dikin, em çekê em ser çavkê li xwe dikin û lepka dikin destê xwe û êm carna lepka jî wilo hema ser çavkê dikim kenzakê li xwe dikim û û ez vedikim. Rojna duduwa rojna sisiya a hewlo. Tiştên bi heriya xwe hazir dikim û ez dîsa ez kartonkê dikim ji xwar û ez diseyînim. Min şekir û derman dawe. Ez çûm ziraetê derman dida min. Digot tê rojê hevqa şekir bikelîne û tê hevqa derman vera nav min dikir leganê û me pelmelê zeytûna û darik dixistnê. Di saeta ew rojna du caran min vera berwa dida. Divê ê çi ê kulîlkê jî yanî ê tebê barê ê xuşîrê ê stirî zerkê. Ê ew gulê kelbeşê tune ew kulîlkê şîrkî ew jî derman e. Û wekî dê bîstan in gulmilê ê ew ê derbenê ê pembonê ê mixtiyan in. Na ez min dem dextorê ziraetê. Ez mêşa hîn hîn sax in ez dibim. Ez dibim ki min qenî nake dû lê dinerin. Dinerin bê va semimîn va derman xwarin wa ca ew derman didin me. Erê welleh zehmet e. Bêtir ber wa wek zarokan. Bê paqij bîne ana min e navê gelemşêrî yanî mero gul û teessuf e. Cî tune yî. Ev vir gelemşerê vir gelemşey. Kazê bibim kaz newêr bibin çol molê jî. Gelek cara ez nermal bî hinek bidizim. Sebra bêyî wan nayê ez ewilî. Bavokê ana kovka tû tavka tûj tê tê xisafokê tê beroşê dibin ku tê paçikê teng sernak ji bo mêş lê daneyin û tu nerê dihilê. Em me nanik dikir şima. Hinka ji bo dirûtin û dirûtinê wilo tayê xwe pê şayek dikirin. Tu ji pê dibî. Hinka ji bo ez te re bêjim êmê min dikir melhem jî. Êmê min dihilan zeyta zeytûna û min hevka dixist nav de û min dikir melhem. Înşellah heta ez karibim ez ê xwedî bikim. Wezê zêde bikin. Xwedê Teala berkê têxê ha mero nika ser bê Xwedê Teala berkê dixwat û înşallah em karibin wê xwedî bikin. Sebra me jî bê nayê em ewidînin.